Belê silav û rêz ji bo heweyên hêja û kenalê heweyê pîroz. Bi rastî jî eger em temaşa bikeyne welatekî wekî Elmanya em dê bînîn ku ji 16 herêma pêk têtin û ev herêmên henê hemî pêgîrin di ser bi cih înana her fermanekaş hikmeta merkezî ya vî welatî tête bi biryardan û hemiyê di bin fermana hikmeta merkezî de. Lê mixabin ku di van 18 salên borî de ku hikmeta Iraqê bi biryara Perlemanê Iraqê bi federalîkirina Herêma Kurdistanê hatiye ragihandin heta evroke em çên bêjin hikmeta Herêma Kurdistanê 75 sedê pêgîrî bi wan fermana nekirîne ew ê ji hikmeta federaliya Iraqê derdikevin. Lewma jî evroke bûye egerê hindê ku eger em temaşa bikeyne dirêjkirina mawê perlemanî, dirêjkirina mawê hilbijartina û ev karên henê yê neyasayî û evroke jî em dibînîn ku parêzgehên her sê parêzgehên Herêma Kurdistanê jî bi rêkeka neyasayî û şer'î hatine helweşan hatine bi berdewamîkirin di karê xwe de çunkî demê em temaşa saziyên Herêma Kurdistanê hilbijartinên xwe dema xwe de nakin û bi neyasayî jî dihêne dirêjkirin. Sedem çi ye ku hilbijartin nahêne encamdan? Sedema nekirina hilbijartina ji tirsa cemawerî ye ku eger em temaşa bikin berî vê gavê jî min gelek ca amaje pê kiriye ku parteka wekî Partî Demokratî Kurdistan em temaşa bikeyne dam û dezgehên wê ku parteka cemawerî bû lê mixabin em dibînîn ku evroke Ji bo wan kar û kiryarên li dijî hest û hizr û bîrên kesên dilsoz û welatparêz û xelkê Kurdistanê evroke ew dengê cemawerî ji dest daye û dengê cemawerî bo nemaye û dizanît eger bêt û hilbijartin bêne kirin serkeftinê di hilbijartina de naênît. Û li vê dirkê jî eger em bên û temaşa bikeyne van egerên ku bûyne sedem ku hilbijartin neêne kirin an jî ji tirsa cemawerî êk û ya duwê jî ji tirsa opozisyoneka evroke rêkûpêk û welatparêz û evroke ketiye meydana siyasiya Kurdistanê de wekî Newey Nûê, bizava Newey Nûê û kesekê mîna şexsê berêz Şahswar Ebdulwahid. Eger vê dirkê de ez gotinekê bikem em dê temaşa keyne gotineka Eflatonî, Eflaton dibêjîtin eger tu şaşiyekê bikey, xeletiyekê bikey ew ne kêşe ye, belê eger tu berdewam bî li ser şaşatiya xwe, kêşeya xwe ev e dibîte egerê hindê ku tu yê xeletiyeka dî jî dikey. Mixabin ku ji sala 91ê û heta evroke 92ê û heta evro ku ew hikmetê êk li dîf êkê hatîn hemî roj bo rojê an hikmet li dîf hikmetê şaşatî kirîne evroke bûyne egerê hindê ku ev desthilate newêrîtin an jî tirsî ji cemawerî û denga bi dest xwe venaênîtin hilbijartina paşt êxît û neşên hilbijartina bikin. Belê baş e hemî caran jî behs dikin dibêjin ku bedîlê vê desthilatê nîne heya ku hilbijartin nahêne kirin û kesên nûnerên nû bo xwe hilbijêrin. Gelek cara ev gotine ya berbelav ve di nav komelgehê me de bi mixabinî ve ji bo bi rastî jî bi bîrokeka zanistî hizir nakin lewma jî dibêjin ku bedîl nîne bedîlê hikmeta Herêma Kurdistanê nîne. Lê li vê dirkê min divêtin ez mînakekê bêjim eger ev bêt û em temaşa bikeyne rêveberê dairekê yê fermangehekê dê temaşa bikeyn ev rêveberê henê mirovekî gelekî bispor e, yê şaraza ye, yê jîr e, yê zana ye û xwedanê nasnameka geleka mezin e. Demê ev rêveberê henê bête guhorîn divêtin ew wezareta perwerde an perwerda wî bajêrî li bedîlekê gelekî baştir bigeriyêtin. Belê eger em temaşa bikeyne hikmeta Herêma Kurdistanê û ev kar û kiryarêt nebaşêt hikmeta Herêma Kurdistanê bi hizr û bîrêt min hemî gavekê û kurê cotyarekî evroke bedîlê vê hikmetê ye. Bedîlê mirovê baş yê bi zehmete mirov peyda ket ne medîlê mirovên xirab an jî hizbeka diz û gendel û talançî. Evroke wekî Partî û Yekêtî serê 32 sala ye vê welatî bi vî şêwazeyê birêve bibe. Belê baş e. Spas. Kêvî Doskî çalak.